Derhênera belgefilma Cegerxwîn Esîn Akgül ji Limburg ji Holanda li gel min e. Esîn xan bi xêr hatî. Xêrê de bin spas. Destê te jî sax bin. Kurdeke ji Anatoliya Navîn biçe jiyana Cegerxwîn bike belgefilm. Bi rastî tiştekî balkêş e. Ev fikir çawa hate bîra te? Tu çawa lê fikirî ku tu belgefilmekê li ser Cegerxwîn amade bikî? Belê destpêkê ve û temaşevanên roj Rûdaw TV silav dikim û her hebin ez kirim mêvan îro ez gelek kêfxweş im. Yani çawa ev fikir ket serê min yani ji xwe Seyda Cegerxwîn ne ku em bêjin ji nişka ve hat bîra me me berhemekî wisa ser ava kir. Seyda Cegerxwîn ji bo wêjeya Kurd, ji bo bîra Kurd, hafizaya Kurd kesayetekî gelekî girîng bû û girîng e heta îro jî. Helbestên wî, têkoşînên wî, berxwedana wî her dem wek her Kurdekî bala min jî dikişand. Yani heta niha jî heta niha jî li ser Seyda Cigerxwîn wek dîtbarî bi berfirehî dokumenterek nehatibû kişandin. Ew dokumentera min e sêyemîn e. Yani dokumenterê min bi giştî aslında ser koç û koçberî ye. Ser berxwedana Kurd e û herî dawî min û hevalekî me nîqaş kir fîlma min e Lêger hate nîşandan li Kanadayê li Torontoyê. Li wê derê hevalekî serdanê min kir. Me hinkî wisa yani behsa proje û fikrên nû û projeyên nû kirin. Wî jî pêşniyar kir, karsazekî Kurd e ew jî. Çend kes, çend nav pêşniyar kirin. Bala min herê zêde, herê zêde Seydayê Cigerxwîn kişand. Ji bo wiya wek dîtbarî, wek em bêjin çîrokeke hê berfirehtir ku were ser Perdeya spî gelekî girîng bû ji bo min. Wisa fikrek wisa çêbû serê me de me dest bi xebata xwe kir û kişand. Pir balkêş e. Ji ber ku bi rastî tu belgeyên ku me li ser Cegerxwîn li derve dîtine yan jî di medyayê de dîtine gelekî kêm in. Ne zehmet bû tu dokumentên vîdeoyî li ser Cegerxwîn kom bikî, peyda bikî, bi dest xwe bibînî? Helbet zehmet e. Yani dema ku me dest pê kir, ji xwe destpêkê em li arşîvê geriyan. Meriv dikare çawa arşîvê nû bi dest bixe, bi çi awayî, bi çi şiklî. Wek ekîp em ketin nava liv û tevgerê, me serdana hin sazî û şexsan kir, serdana malbatê kir. Arşîvekê wisa heta niha Hin dîmen hene heta niha nehatine weşandin. Di sosyal medyayê de jî em rastî nehatin. Me ji sosyal medya jî hinkî girt wekî din ji Enstîtuya Kurdî ew jî di nava sosyal medyayê de zû de heye me ew jî bi kar anî. Lê dîmen û fotoyên gelekî nû me peyda kirin. Zehmet bû helbet yan ne hêsan bû. Bi xebatekî berfireh hate destpêkirin. Hûn ê vê filmê Tenê li Stockholmê bîstê vê mehê nîşan bidin yan jî fikreke wê din heye? Helbet galaya wê em Stockholmê çêdikin. Bîstê Hezîranê weke wê jî bi lêv kirî. Li heştê Tebaxê li Torontoyê li Kanadayê tê nîşandan. Organîzasyonek li wê derê tê kirin. Her wiha em ji bo festîvala xwe amade dikin. Çend festîvala me serî jî lê da. Wê bi nîşandanên taybet jî li çend welatan çêbibe. Çi balkêş bû di vê filmê de yan jî te di kesayetiya Cegerxwîn de çi tiştî balkêş dît Esîn Xan? Belê çi tiştê balkêş yani esna hemû hemû gavên Seyda Cegerxwîn hemû helbestên wî hemî gotinên wî balkêş in bi rastî jî. Yani Seyda Cegerxwîn ne helbestvaneke tenê bi serê xwe li gor min şoreşekî mezin e pêşengekî Kurdî mezin e. Yani herê zêde a rast herê zêde giringiya azadiya jinê bala min kişand. Yani Seydayê Cegerxwîn Em rastî ji bo bindestiya jinê gelekî yan gelekî weke her tiştekî ev bindestî jî gelekî serdestiyê zilaman ên me jî malbatan ser jinê dîtiye û li ser jinê helbest nivîsîne. Di van helbestana de her gotineke wî gelekî balkêş e û jin di wê demê de jî gelekî bandor kirine. Jinan mesela li wê demê Di wê serdemê de nîşandanekî gelekî bi qawet. Nêzikatiyekî gelekî qawet nîşan daye nîşanî Seyda Cegerxwîn didin. Heta tê gotin jinên herêmê bi temamî helbestên Seyda Cegerxwîn ji ber kirine. Ev jî gelekî balkêş bû. Tiştekî din yanî meselen tu bi xwe ne Kurda Rojavayê Kurdistanê, xelka Bakurê Kurdistanê ne. Kurda Kurdiya Anatoliya Navînî. Rast e, Kurda Anatoliya Navîn bajarê Konyayê. Tu xelka Konyayê. Bi rastî ji bo min zanî Esîn Xan gelekî balkêş e. Hûn bi sedsalan dûrî Kurdistanê ketine ez vê bêjim yanî. Heta niha we hemû tiştê xwe parastî ev jî tiştekî gelekî balkêş e dibe ku gelek kes nizanibin yanî hûn xelkê Konya dimînin eslê we ne ji Konyayê hûn koçberî Konya wan deran bûne û hûn vê Kurdiya xwe ya paqij çawa diparêzin? Erê. Em deyndarê dapîr û bapîrê xwe ne, dê û bavê xwe ne. Wan parastiye heta niha. Yanî li mesela hûn werin gundên Konya ya yê Kirşehir ya yê Çorumê yên Anatoliya Navîn û dema ku hûn li gund bin hûn wek yek li Kurdistanê ne derveyê gund dema ku derdikevin derveyê gund hûn dibînin ku di nava bajarê Tirka de ne ewqas Kurd. Di nav hev de mane yanî girêdanekî gelekî xurt nava Kurda Anatoliya Navîn de heye. Xwedî derketinekî gelekî xurt li çanda xwe jî ne tenê mesela hin çand û hunera xwe li ez ça bêjim li zimanê xwe xwedî derketine gelekî xurt derkete holê. Ya heta niha jî mesela em herin bajara jî em herin Ewropayê jî Kurdên Anatoliya Navîn herin ku jî her bi zimanê xwe bi çanda xwe dijîn. Rast e. Ez dibêjim em deyndarê dapîr û bapîrê xwe ne û dê û bavê xwe ne ku ew tiştê gelekî girîng bi me nedane jibîrkirin. Û gelekî baş kirine hûn jî bêguman didine nifşê nû. Gelekî spas derhênera filma Cegerxwîn Esîn Akgul ji Holanda ji bajarê Limburg. Destê te sax bin. Gelek spas hûn her hebin destê we jî sax be. Sax bî serçavê min.